Doktor Şepal Şelal Osê pisporê nexweşiya şekir ji Almanya ji Göttingen li gel min e. Doktor dema te baş be û te bi xêr hatî, destpêkê dixwazim vê bizanibim. Sebeba nexweşiya şekir çi ye? Çima xelk bi vê nexweşiyê dikevin? Şev baş kak Dilbixwîn ji te re û ji karmendê Rûdawê re û ji temaşevanê te re. Kak Dilbixwîn nexweşiya şekir jê re dibêjin da sukerî ji ber li gelek parçê laş dixê. Em jê re dibêjin da sukerî yanî erê nexweşî ket nav nexweşî ket tenê ye lê li gelek endamê laş dixê. Nexweşiya şekir sebebê wê ya çi ye? Di tesnîfa şekir de corê wê hene, neweyê wê hene. Neweyê pêşî heye ê sebebê wê na însûlîn ji laş kêm dibe yan namênê. Neweyê di duwa corê duwa ew na ê bi qelewiyê re tê qelewiyê re çêdibe. Însûlîn heye lê kar nake. Neweyê sisiya heye ew newekî cînî wîrasî ye ew em jê re bi erebî dibêjin tefrek di laş de çêdibe. Însûlîn nema tê çêkirin xweşik. Û neweyê çara ê sukerî hemlê bi erebî jê re dibêjin wexta pîrek ducanî dibe sukerî pêr çêdibe. Ew xilas dibe. Ew piştî ku hemil xilas dibe sukerî pêr xilas dibe. Baş e. Yanî wexta em bêjin bi rengekî şekir bi însûlînê ve girêdaye. Yan însûlîn nîne yan heye karê xwe nake weke pêwîst. Baş e. Metodên nû çi ne doktor di derbarê dermankirina vê nexweşiyê de? Kak Dilxwîn, divê nexweşî were şikerekirin yanî were teşxîskirin. Nexweşî hejmara nexweşê ser cîhanê ê te gotî 500 milyon zêdeyî 500 milyonî derbas kiriye ev hejmarê hatine tewsîqkirin. Belê. Zêdeyî wana heke ne kêmî wa bê ne zêdeyî wa bê wê kêmî wa bê piçekî ew hejmarê reş in ê ku kesî li cem we derneketine. Divê were teşxîskirin ji ber were îlackirin û ya muhim di îlaca şekir de dermankirina şekir de Divê tu zanibî kîja newa te îlac dike. Yanî ê li cem zaroka derdikevê neweyê ewil e ewna însûlîn di laş de namêne cûrê ewil e. Divê tu însûlînê bidê nexweş, bidê zarokê yanî. Tu emrine biçûk de derdikevê mixabin. Du salî, sê salî, çar salî û di demê keşif dibê di wê hal di wê fetrê de gelek xetar e. Ji ber însûlîn ji laş qut dibê yanî yekcar namêne. Newateyê diwa neweyê di diwa ê ku di cem mezina çêdibê Ewna divê te bi derman dest pê kê, tê bi heba dest pê kê fetra pêşî. Piştî demekê ew jî piştî ew benkriyas teabê yanî însulîn nema çêdikê, tê mecbûr bê însulîn bi kar bênê. Heta nexweşiyê nematê duwa mişkila me çi ye di vir de qelewî heye û însulîn ti didê. Wexta te însulîn dê tu nexweş qelew dikê û qelewî şekir zêde dikê. Yanî em dikevine wek bi erebî dibêjin heleqeke mufrif be. Tu nema zanê tê nexweşiya şekir a îlac kê yan tê qelewî a îlac kê. Ez bi xwe taybetmendiyê taybetmendiyê qelewiyê me jî yanî exisayî suminê me bi ev mişkile li cem me li her du aliya derdikevê. Nexweşiyê qelew tên şekir bi war derdikevê û nexweşiyê şekir tên berê qelew in nematê du newayê du Doktor û ê sisiya ji xwe ê hemil ê çara efwan ê hemil Ew nat mecbûr dibe însûlîn tenê dikare xîlalî hemil de bide. Yanî di wexta pîrek ducanî be heta ku wîlade çêbibe zarok were dinyayê tu mecbûrî însûlîn tenê bidê. Aha, Doktor Şepal, îşaretên nexweşiya şekir çi ne? Di destpêkê de ew te'ban çêdibe, xumûl çêdibe, yanî însan diwestihê, westaneke zêde çêdibe, tîbûneke gelek çêdibe, gelek çiqa avê divexwê divexwê Têhna wî naşkê bi kurdî em dibêjin. Yanî bi erebî jê re dibêjin suhar. Tu çiqa avê vexwê laşê te dawa zêdetir dikê û derketina gelek destava piçûk gelek gelek çêdibê. Ev Baş e. destpêkê de. Yek çawa aha bêje kerem ke doktor. Teşxîsa wê na yanî tu ji bo tu nexweşiyê şekir keşif kî yan nexweşiya şekir keşif kî tu bes qiyasa şekir tu bistênî. Piçek xwîn e di cîhazkî de yan di herê mexberê qiyasa şekir xwînî tu bistênî yan di demekî eşwaî de em jêr sukerî eşwaî jêr dibêjin tu bistênî wê derkevê yan şekir bi te heye yan nîne. Yani teşxîsayê ne zehmet e. Yek, Doktor Şepal, yek çawa dikare xwe ji vê nexweşiyê biparêze? Kak Dilbixwîn, tûpê ewil niha li ser mustewa asta cîhanê yanî em bêjin tûpê ewil ê li cem zaroka derdikeve ew na divê ti cînat werine keşifkirin, werine fehskirin û di merahilê qeb berî ma qeble sukerî yanî berî ku şekir derkeve li cem zarokê ti karê îlac bike mualeca cînî wîrasî ye ev hê weke tu bêjî li dinyayê bela nebûye. Nematê duwa neweyê duwa ê ku li ser însulîna ku kar nake bi qelewiyê re tê ew na weznê daxê Dikare yanî nexweşên min dîtine bê dermanê şekir dimênin, şekir li cem wan dimêne lê bê derman dimênin. Yanî. Bi nemat texziye em jê dibêjin bi erebî bes xwarina xwe hey jê hebin û wezna xwe daxin derman jê xilas dibin yanî. Tiştekî din mesela hinek nexweşiyên nexweşên şekir hene tu zanî dibe yanî ew nexweşî dibe sebeba korbûna nexweşan dibe sebeb ku mesela ling were qutkirin dest bê qutkirin ev çi ye doktor ev çi merhele yanî ev jî gelekî xeter e min bihîstiye û min hinek dîtine jî bi rastî. Baş. Nexweşiya şekir ji xwe mişkila me di vir de ye. Mişkila şekir îxtîlatatê wê yanî nexweşiyê ku di pey re tên gelek in. Eme ji mêjî dest pê ke, celta mêjî yek ji esbabê wê na şekirê bilind e. Korbûn, îtîlal şebekiyê sukerî em jê re dibêjin ew na sebebê wê na şekirê bilind e. Celtatê dil 70% ji wan şekir bi war heye. Îtîlal kiliyê yanî gurçika ku zeîf dibe ew sebebê şekir e. Qedem sukeriyê em jê re bêjin birînê kulbûnê di ling de êgo baş nabin û fetrana dirêj dimênin û heta digihê dema ku yek qetekî ji ling jê dike yan ling timametî jî jê dikin ew na bi sebebê demarê xwînê demarê ku şekir di wa de çêbûye şekir di demara de ketiye weke tu bêjî dîwarê wa de û ew demar nema kar dikin yanî nermbûna demara nemaye. Şîreta te diktor weke pisporekî vê nexweşiyê ji bo xelkê çi ye? Xwedê şîreta min ji ya herî giring ku were keşifkirin û ku hate keşifkirin îlac îde ser mustewake yanî fetrene dirêj jêr divê. Divê yek bêhna wî fereh bê bi îlacê re û îltîzamê bi îlacê bike. Yanî îltîzamê bi dermanê xwe bike, bi însulîna xwe bike. Ev naya herî baş e û ji ber çê nebê weke tu bêjî wîqayê tu weznê daxê û tu hey ji xwarina xwe hebê û ev ji xwe tiştê çêbûyî ê nû awamlê bîî ku xirab ew na gelekî tadê li zaroka û li tupê ewil dikin. Gelek spas. Xirab. Doktor mala te ava Doktor Şepal Şelal Osê pisporê nexweşiyên şekir Ji Almanya ji bajarê Göttingen. Gelekî spas doktor. Spas ji we. Spas ji bo we jî temaşevanê hêja. Xwe tirê.